Rêxistinên xwendevan û ciwanên her çar parçeyên Kurdistanê ango Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmoqratî Kurdistanî Rojava, her wiha Tevgera Ciwanên Kurdistana Bakur û Yekîtiya Ciwanên Dîmoqratî Kurdistanî Başûr, her wiha Grûpa Xwendevan û Ciwanên Kurdistana Rojhelat yek daxuyanî bilav kirin bi helkefta derbasbûna 100 salan li ser rêkeftina Sykes-Picotê ya ku welatê Kurdan di navbera çar welatan de parçe kir. Di wê daxuyaniya ciwan û xwendevanên her çar parçeyê Kurdistanê ew rêkeftin şermezar kirin. Di heman daxuyaniyê de ragihandin ku bi hatina sala 2016 rêkeftina Sykes-Picotê bi dawî tê û bang li hemî hêz û partiyên siyasî yên Kurdî û Kurdistanî her wiha hêzên navdewletî dikin ku rêkeftinekî nû imze bikin tê de Kurdistana mezin û mafê dewletbûnê ji Kurdan re heq bikin û dibêjin ku eger dewleta Kurdî li Rojhelata Navîn de newe ragihandin, Rojhelata Navîn tu carî aramiyê ji aliyê siyasî ve nabîne ji ber ku dewleta Kurdî maf e û ji Kurdan hatiye standin. Daxuyaniya ciwanên Kurdistanê de hatiye ku ew wekû ciwan û xwendevanên her çar parçeyên Kurdistanê daxwaz ji partî û aliyên siyasî yên Kurdî dikin ku mala Kurdî biparêzin û lêvegerekî Kurdî ku berjewendiya Kurdistanê tê de bê parastin û berevanî di ber de bê kirin dirust bikin û kar li ser projeya dewleta Kurdî bikin.